روج بو روژه باندورên krîza daraya herêmê zêdetir û matirsîdartir dibin. Mamosta jî helgirê mezintirîn pişka vê krîzê ne. Mamosta Mîm'eyn 22 salan xizmet heye. Krîza darayî di dêmê vî mamostayî de tê dîtin. Ew ji jiyanê direvît. Pêştir, moçê vî mamostayî milyûnek û 150,000 bûn. Niha jî 400,000 werdigirêt. Xistê turumbêla wî jî 450,000 zêdetirin û xêzandar e. Heya madû mehan zêdetir e ji sîbera hikûmetê bêhêvî û sarbûye. û li ber germatiyê û caran li ber sîbera vê darê rojê 7 dem ji mêran rûniştiye. Wekî ew dibêjî çaverê diket jiyan bo mirinawî bizivrît. Şermê ji xêzana xwe diket. شتێک هەبوو دێخم نەبوو دێنم حتا شەریکەشی پیچێک بینەخون مەفرەکەت وازعی میگوتی 400 دەنا من 200 بووتە 200 بوو من ئایلە هەیە لوکە 200 بژیت هەیە بژیت نینە بەس ئەس دێخو پێش پێ ئەیکە مەجبورم ئەس لەشم گەل ئایلە خوب باوم ئەزش دیمە ئەمن شۆش یعنی ئەس نزۆم چ بکەم Mamosta perwerdê dide civakî, ji lew civaknas rewşa niha bigiştî û ya mamostayan bi taybet bi metirsîdar dizanin û zenga aliyê peywendîdar lê didin civak ber bi nearamî û ji navçûnê diçe. نخشوي همي تكشو وقتي تكشو شكت داينه قالك بزحمتها حتى برتكتن بركرنجي ما مستاشنيك بشي شوله كي ديبكت يبصانه هن دچل ايتن دبيتا رنگ ودانا كدروني سر نفسيه طيب رنگك نيجاتيف وكارتكرن ليد بيت حقيقه وجه داخليه Yeketiya mamostan jî piştî dîvçûna NRT sozê dide dîvçûna rewşa mamostayên xwedî qiz bike û dixwaza mamostayên di vê rewşê de ne serî li wan bidin. ام دل گل و کمپانیا اوت پیوندیدار اوت لنگه عقد کردین چه کردین مور کردین گل ایکتی ماموستا فی خمت کو ماموستا مفاهی که جب بینتن انشالله هم ده چین گلوارنی نخاره و هنده پیشنیار میتین کو بار ماموستای بیت استفکرن. Kompanya ku qistê vî mamostayî li cem e ji bo NRT xoya dike ew ê ji ber dîvçûna NRT alîkariya vî mamostayî bi tenê bikin. Lê nikarin alîkariya hemû mamostayên dî bikin. O mamosta jî çaverê dikin hikûmet jî dîvçûnê bike û kompanî rêzê li hikûmetê jî bigirin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi pênosekî moçeyê mamostan binîvî kir. Yeketiya mamostan jî bi pênosî dîvçûna rewşa mamosta diket. Her destekê mamostayekî jî pênosekê tê da. Kompanî jî daxwaza destekê dikin ku pare tê de hebin. û berîkên mamosta jî ew pênosê tê de yê hikûmetê pê moçeyê wan binîvî kirî. Ji dokê Xetab Emer NRT.